Piştî ku çend şevan li ser sînor asê mabû, ev malbata Kurd ya Efrînê li gel bi sedan malbatên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê sînorê Makedonya derbas kirin. Di van dîmenan de perîşaniya penaberan tê xuyakirin, ew pir kêfxweş in ku artêşa Makedonya rê ji wan re vekir. Berpirsê Komîsyona Bilinda Penaberan a ser bi Netewên Yekbûyî ve ragihand ku zexta penaberan li ser navçeyên sînorî yê Makedonya aram û asayî bûye. Penaber li bajarê Gevegelîja yê Makedonya berê xwe dan sika trênê û ji wir wê wistgeha xwe heta Sirbiyayê berdewam bikin. Ji hejmara pir ya penaberan ev trêna kevn tije bûye. Syria Kobanî. Ev penaber ji Kobanî ye, dibêje ew ê here Elmanya. Di nav van penaberan de hejmareke zêde ji xortên Rojavayê Kurdistanê tên dîtin. Çavdêr jî hişyarî didin derbarî valabûna navçeyên Kurdî û guhertina demografiya navçeyê. Her wiha îro Wezîrê Derve yê Nemsayê li gel Wezîrê Navxwe yê Makedonya serdana hejmarek ji penaberên li ser sînor kirin. Wezîrê Derve yê Nemsa daxwaz ji welatên Yekîtiya Ewropayê kir bi zûtirîn dem çareserekê ji krîza penaberan re bibîne. In Syria or near Syria. In Lebanon they fired us. Min wezîr agahdar kir ku em rastî pirsgirêkeke mezin hatine û Yûnan jî ji aliyê xwe ve xemsarî kiriye. Bi nerîna min pêwîstiya me piştgiriya zêdetir ya Yekîtiya Ewropa heye. Bi taybet ji bo riyên Bulqana Rojava. Ev pirsgirêk ne bi Meqdonya û ne jî bi aliyekî din çareser nabe. Em dixwazin di Konferansa Bulqana Rojava de ku roja Pêncşembê li Viyêna wê bê lidarxistin, pirsgirêka penaberan gotûbêj bikin û tekeziyê jî li ser bikin. Li aliyekî din gemiyeke Nerwîcî zêdetirî 900 penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û Efrîkî li ser deryaya navîn ji mirinê rizgar kirin û wan gihandin benderê Cagliari yê başûrê Îtalya. Di nav wan de 69 zarok û 20 jinên ducanî hene. Pêla penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê her ku diçe zêdetir dibe ku niha krîzeke din jî li Ewropayê bi xwe re aniye. Biradost Azîzî Rûdaw.